Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 257. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa qencîlêkirina kûla ya ebda dikir ka xêra vê çiqas e û mo qencêl însanê belengaz, însanê bindest û însanê êxsîr, hêsîr û yê kûle yê ebd gelek şikir li vî zemanê me de nîne şikrê Xwedê li berê kûle hebîn ebd hebîn vêca Îslam ku çawa hoydanê teşwîqê li ser qencîkirina kûla dike me behsa vê dikir. Em hatibî serê behsek biçûk dîsa aydê vê behsa berfireh dibêje babu fadlil memlûkillezî yueddî heqqellahi we heqqe mewalîhî derheqê fazîleta wî kûlê de wî ebdê daye ku hem heqê Xwedayê xwe tîne cih, heqê Xwedê tîne cih, îbaretê xwe îhmal nake, îbaretê xwe pey tîne û we heqe mewalîhî hem jî heqê xweyên xwe yanî efendiyên xwe, xweyên xwe ku bin emrê kê de be heqê wan jî pey tîne. Hem heqê Xwedê pey tîne û hem heqên xweyê xwe pey tîne. Fazîleta vî çi ye? Em ê behsa vê bikî. Hedîsa 1363. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma, ji Îbnî Umer hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Innel ebde îza nasaha li seyyidihî ve ehsene îbadetellahî felehu ecruhu merreteynî. Ew kesê ebd, ew kesê kûle. Îza nasaha li seyyidihî, heke xêrxwazê xweyê xwe be, xêrxwazê mezinê xwe be, yanî seyyidê xwe be, we ehsene îbadetellahî, vêca îbadetê Xwedayê xwe jî, îbadetê Rebbê xwe jî spehî pey bîne, felehu ecruhu merreteynî, ew di mukafat jê re hene, di cara xêr jê re hene. Yanî hem ji bo xêrxwaziya efendiyê xwe dike, xweyê xwe dike û hem jî îbareta Rebbê xwe tîne cih, di cara xêr jê re heye. Muttefequn aleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1364 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, qale, gotiye Ebû Hureyre, qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Lil ebdil memlûkil muslihî ecranî, wellezî nefsu Ebî Hureyrete biyedihî lewlel cîhadu fî sebîlillahî wel heccu ve birru ummî le ehbebtu en emûte ve ene memlûk. Dibêje Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Lil ebdil memlûkil muslihî, ew ê ku ew ebdê bindest, ew kûleyê bindest vêca salih be, vêca xêrxwaz be, vêca qenc be, rind be, di mukafatê, lehu ecran, di mukafatê wî hene. Vêca Ebû Hureyre dewam dike dibêje, Wellezî nefsu Ebî Hureyrete biyedihî, Ebû wî zatê son dixwim, Ebû wî Xwedayê son dixwim ku canê Ebû Hureyre li destê wî de ye. Lewlel cîhadu fî sebîlillah, heke cîhada di rêya Xwedê de tinebiya, melima ebd naçin cîhadê, yanî ser wa cîhad ne lazim e, însanê azad diçe cîhadê, heke ne ji bo cîhadê biya rêya Xwedê de, wel heccu, ne ji bo çayîna hecê biya, çayîna hecê manaya hec ser kûla ne ferz e, we birru ummî, ne ji bo qenciya li dayîka min biya, manê ez divê ez qenciyê li dayîka xwe bikim, ez hur bim, azad bim, heta ez kar bim qenciyê li dayîka xwe bikim, le ehbebtu en emûte we ene memlûk, min ê biva, min diva ez bimirim û kûletî, ez kûle bim û ser kûletiyê bimirim, ewqa fazîleta kûletiyê heye, yanî kûletiya yanî hem îbareta Rebê xwe pey bîne û hem jî wezîfe xwe ya. Ya ko xudanê wî kî ye, reîsê wî kî ye, wezîfa wî jî pey bîne. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 1365. Ve an Ebî Mûsa el-Eş'erî radiyallahu anhu, Ji Ebû Mûsayê Eş'erî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam hûlî got, Lilmemlûkillezî yuhsinu îbadete rabbihî ve yueddî îlâ seyyidihillezî aleyhî minel-heq wen-nesîhetî wet-ta'etî ecran. Lilmemlûkî, ji wî ebdê re, ji wî kûlê re heye, ew kûlê çawa? Ellezî yuhsinu îbadete rabbihî, îbadet û taetê Rebbê xwe spehî pey tîne. Ya îbadet û taetê Xwedê ya Rebbê xwe spehî pey tîne. Ve yueddî îlâ seyyidihillezî aleyhî minel-heq, ku heq û hiqûqê seyîdê wî, Xwedan, xwediyê wî çi stoyê wî de hebe, heqê, heq û hiqûqê xwediyê xwe jî eda dike, tîne cêh û wen nesîhetî, xîrxwaz, xîrxwaz be, xîrxwazê ehlê mala xwe ye xwe be, ehlê mal jin û zarok û jin û zarokê xwediyê xwe be, xîrxwazê wa be, we taetî, îtaya wî bike, ji vê kûleyê hûrî re ecran, di mukafat hene. Di qat, di behr mukafat hene. Rewahul Buxarî, Ev hedîsah Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 1366ê, Ve enhu qale, Dîsa ji wî, yanî Ebû Mûsayê Eş'erî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, Ebû Mûsa gotiye, Thelâthetun lehum ecran, Sê qisme insana hene, mukafata wa, xêra wa sê di behr e. Di behr xêrê xêr ji wa re diçe. Di sê qisme insana hene. Raculun min ehlil kitab amene bi nebiyyihi we amene bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme. Mirovek ji ehlul kitabê, em bijî yanî mirovek Filah, hî misilmanî, hî pêxemberê Xwedê Muhammed pêxemberî jê re nehtî, ew mirov filah be. Yanî ew kes filah be, vêca bawerî bi Îsa anibe û taetê xwe li wî dînê de yanî pey anibe. Piştî vêca Muhammed aleyhîsselatu selam seh kir, pêxemberiya wî seh kir, vêca îman bi Muhammed jî anî. Di mukafata ev distîne. Mukafata ji beriya Muhammed Û mukafata îmana bi Muhammed, aleyhîsselatu weselam, îmana bi dînê îmana bi dînê Muhammed. Di cara mukafat jê re tê. Wel ebdul memlûk îza edda heqqallah û we heqqa mewalîhî. Ew ebdê kûle vêca hem heqê Xwedê pey bîne û hem jî heqê reîsê xwe, heqê xwediyê xwe. Seyîdê xwe pey bîne, Ve raculun kanet lehu emetun feeddebeha feehsene te'dîbeha. Vêca zelamek di jî em bêjî cariyeyekî wî hebe. Cariye yanî ew kûla jin. Cariyeyekî wî hebe, vêca keçik be, feeddebeha wê spehî perwerde bike û edebê biditê û mesela spehî pê bide xwendin û qenciyê pê bike, te edeb û terbiyê pê bide zanîn, feehsene te'dîbeha, vê ji wê spehî pey bîne, we'ellemeha, wê bielmîne ilm û îrfan û hikmetê, feehsene te'lîmeha, vê jî spehî pey bîne, thumme e'teqeha, piştî wê azad bike, fetezewweceha, pê re bizewice. Bi wê re bizewice, felehu ecran, ji vê re jî, ji vî mirovê re jî di mukafat hene. Di behr mukafat hene. Çira? Behra azadkirina wê cariyê û behra hinî azad perwerdekirina wê û pê re zewicandina wê. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Belê. Babu fadlil îbadetî fil hercî ve huwel îxtilatu vel fitenu ve nehwuha. Ev behsek di cuda ye, behsek dî ye. Dibêje çi? Babu fadlil îbadetî fil hercî. Li dewrê anarşiyê de, li dewrê fitnê de, dewrê yanî însan tekil hev bibin, qenc û neqenc jey nayên veqetandin. Tam wey zemanê me, wey vî zemanê li dewrê hûrî de mû îbadetê Xwedê îhmal neke. Mû îbadetê Xwedê bike, taetê Xwedê bike, li her cih, li her her çi ye, yanî li fitnê de, li anarşiyê de, li qargaşê de. Û welê însan qenc kî ye, neqenc kî ye, şêx kî ye, mela kî ye, cahil kî ye, qet eşkenî ne bellî ye. Û vî zemanê de, zemanê fitnê, mo îbaretê Xwedê bike ka fazîleta wê çi ye, vêca her çi ye, wehuel îxtilatu, tekilhevbûna, jêveneqetandina mirova, wel fitenu, fitna nav însana de, we nehwuha, we tiştên hûlî. Li vê dewrên hûlî de mo taetê Xwedê bike, îbaretê Xwedê bike ka çika fazl û mukafata wê heye. Hedîsa 1367, An Me'qil ibn Yesar radiyallahu anhu, Ji Me'qilê kurê Yesar hate neqilkirin, Xwedê jê razî be qale gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûnî got, El îbadetu fil hercî kel hicreti îleyye, Ew îbadetê li dewrê fitnê de, li dewrê anarşiyê de, dewrê qargaşoyê de, dewrê tekilhevbûnê de, Ew îbadetê wî zemanê de bê kirin û hewqa fazîleta wê heye, heç wekî mirovêk hîcret kirî bal min va. Yanî ji ber kofra revî hatî cem Pêxemberê Xwedê. Yanî hîcret kirî bal Pêxemberê Xwedê va, ewqa xêr û mukafata wî mezin e. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye cih dayê kitêba xwe de. Belê em hedî em piçe dijî bixwînî xwişk û birên ezîz, Babu fadli semaheti fil bey'i we şira'i wel exzi wel ata'i we husnil qada'i we teqadi we ircahil mikyali wel mîzani we nehyi anit tetfîfi we fadli înzaril musirî wel el mu'sir wel wed'i anhu. Behsê gelek berfireh e. Behsa çi ye? Behsa fazîleta musamehê ye. Yanî welê mû musamehe însan re bike, mû xweşdîtinê bi we re bike, mû welê hişk negire. Çi de? Li bey'ê de, li firotinê de. Li firotinê de mû welê dilê me fireh be, mû însana qusûrê însana nenêre, mû welê def û ova berde piçkê yanî mû piçkê wey ji bo yanî lihê wa de ji bo feyda wa bifikire wextê ku mû tiştê bifiroşe we şîraî wextê ku mû tiştê bikire bila ne qîmetê wê tenê bila piçkê ji qîmetê wê zêdetir mû bide hovalê xwe. Wel exzî wel etaî wextê ku mû tiştê bistîne wextê ku mû tiştê bide we husnil qedaî Wextê ku mû deynê xwe eda bike, mû deynê xwe bide, bila mû piçkê zêde bi alî ku ne mecbûrî jî be, mû piçkê zêde ser hovalê xwe de berde. We teqadî yanî mû yanî teqadî wextê mû deynê xwe bide, wextê ku mû deynê xwe bistîne, dîsa her mû ji qenciyê qenciyê tayê qenciyê ji destê xwe bernede. We îrcahil mîkyalî wel mîzanî mû wextê ku mû kirîfirotin kiriye, Mû bêhtir fikara hovalê xwe bike. Mesela mû şihîna serê şihîna wî girantir bike. Mû elba wî, mîkyala wî zêdetir bike ya birayê xwe yê misilman. We nehye ane tetfîfî mû li kirîfirotinê de wî nexwesirîne. Mû hîla neyêxil kirîfirotina xwe de. We fedli înzaril mûsirî el mu'sirî. El-Mu'sira we fadli înzar el-Musiri el-Mu'sira mû yanî kesê dewlemend xwe li yê deyndarê feqîr bigire. Mirovê dewlemendê yanî dewlemend xwe li yê deyndarê wî yê feqîr xwe lê bigire û muhletê biditê, welî stoyê bi qirika wî re negire, wî neditengî, wel wed'î enhu, carno lê jî bibûre, bîje ez te bûrî me û min ji ber zikata xwe ve hesab kiriye, welî mesela henî, yanî ber zikata xwe ve hesab kir filan, welî lê bibûre, derheqê vê de ye, ku fazîleta vê çi ye, derheqê vê de ye. Qal Allahu Teala, Rabbul Alemin Celle Celaluhu vê mijare de hûrî gotiye. Îmam Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, Ve ma tef'elû min xeyrin fe innallaha bihi elîm. Hûn çi xêrê bikî bikin, bizanbin ku Xwedê pê dizane. Yanî ew deya naçe, ew beyhûde naçe, ew bûşe naçe. Ev ayeta ha xilas, ayetik de, Ve ya qewmî ewfûl mîkyale wel mîzane bil qistî ve la tebxesûn nase eşyaehûm. Ey qewmê me, pêxemberik, pêxemberek ji qewmê xwe re dibêje, dibêje ey gelê me, ey qewmê me, ewfûl mîkyale wel mîzane, yanî elba xwe. û şihîna xwe giran bigirin, yanî tam bînin cih, elba xwe û şihîna xwe tam bînin cih, yanî kêm negirine, kêmasê neyexin li kişandinê de û em bêjin pîvanê de, kişanê de kêmahê neyexine û bilqistî. Yanî edalet bikine. Wela tebxesu nase eşyaehum, insana nexwesirînin. Li vê kirofirotana xwe de, vê pîvan û kişandina xwe de insana nexwesirînin. Yanî yê li qarşiya xwe de, yê hemberê xwe de nexwesirînin. Heqê wan nexwine. Ev ayet jî xilas ayetik de, Ve weylun lilmutaffifîn ellezîne îze ktalû alen nasi yestewfûn ve îza kalûhum ew wezenûhum yuxsirûn. Heyf û mixabin û weyl ji wî kesê re be ku ew ê ku li kirîfirotinê de zararê dide hovalê xwe. Kirîfirotinê de zararê dide hovalê xwe. Çawa? Ellezîne ew kesê welî ku îze ktalû alen nasi yestewfûne. Wextê ku tiştkê dikişînin dewa ku bikirin ji hovalê xwe tam dikişînin, zêde zêde dikişîn û dipîvine. Ve îza kalûhum ew wezenûhum yan jî wextê ku tiştê pîvaye û yan jî kişaye, kêşaye bidiwa, da ku bidiwa yuxsîrûn kêmahiyê têxinê, we dixusirînin. Weyl û mixabin û heyf û helak û ezab ji wî re be, ayeta Quranê. Ela yazunnu ulaike ennehum meb'ûthûne, gelo ev însanên hûrî dikin qey nizanin yê qiyamet heye, nizanin mirin heye, nizanin mehşer heye, nizanin mehkema ew mehkema mehkema mezin, mehkema bilind heye, li huzûra mîrê mîran de, Rebbil Alemîn de, li yewmin ezîm, Yên nizanin qey yên bên îhyakirin û carê di bên ber heyatê, ber jiyanê ji bo rojik mezin ku roja qiyametê ye. Yewme yeqûmû nnasu li Rebbil alemîn ew rojik welî ye ku însaniyê, însanê rabin himberî, pêşberî Rebbil alemîn. Yê biçin huzûra wî, yê biçin mehkema wî û qadî, qadî jî ew e, qazî jî ew e û Û şahid jî ew e û hemî ew e Rebbil Alemîn e. Qey însan ji rojê hûrî natirsîne. Xwişk û birayên ezîz me ev behsa he dest pê kir. Me ayetên derheqê vê behsê de xwendin. Dersa me bila li vê de bisekine. Heta dersê ke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê hewe.